meselesidir. Mijara avakirina devereke aram her gove vereş birkirin disavetgere rojevi ve cari aliye kenu de mijare deye ava velate Fransa. Amedekariyen Türkiye ve Fransa bora gandina devereke aram dembedem neziktir dibe. U deji seran seri heri macera blüse uda gundavare halebe u edlibe direj bike. Heruha bu kurbuneke ji 35 ta 40 kilometri dihendir zemina Suriye deve. Alavin raghandine ye nezi hukumeta Erdogan nuçeyen li ser lehev kirina de navbera Fransa u Türkiye bo ava kirina devereke aram li Suriye belav kirin u gotin li ser hatiye emze kirin u tenê xalên teknîkî mane u de piştre ew dever were raghandin. Li gorî haman alavan de ew devera aram negirêdayî tuhêzeke leşgerî be û de birêveberiya hikûmeta sûrî ya demkî û bi parastina hêzeke leşgerî sûrî radîkal be heruha wê ew hêz di şerê Daişê û rejîmê de berdewam be li gorî plana avakirina wê deverê. Xala herî Balkêş di avakirina wê deverê de mehane bêtirî 100 milyon dolar wergerîne ji ber deriyên bazirganiyê di deriyên sînorî re werin vekirin ji bilî gub hezaran kesên bêkar wê werin neşixulandin. Belê berî niha bi dehê caran Tirkiye projeya avakirina devereke aram li bakurî Sûriye ragihand lê her dem bi dawî nedibû. Ji ber taniha armanca Erdogan ji wê deverê ew e metirsîna ji pêşketinên dawî yên hêzên YPG. Û li gorî hincêderên ragihandinê gomarca Fransa da got di avakirina wê deverê de beşdar bibe ew e got Erdogan nêzîkî hêzên YPG nebe. Lê gelo beşdarbûna Fransa di vê mijarê de wê bibe sedemek got ev proje pêk were û bi dawî bibe heruha gelo wê Moskow jî wê yekê qebûl bike an na.